Êk ji serkeftiyên xelatên Filme Vîstevala Duhokê digel min e, dê çend pirsyarekan arastê wê kem. Xatîn bo me behs ke ew xelatê te wergirtî çi ye û giştî Filme Vîstevala Duhokê bo te ya çawa bû? Belê, nav 12 filmat Kurd tê Kurdî, êk xelata yekem e û êk xelata bijîn duem ev e dibête ewa duem special mention. Û juryekê jê girtî ji nav van filma de ku hesken dîplomekê bidene û festîvala Duhokê min yanî rastî geleka can bû, geleka xweş bû, gelek qedrê me yê girtî û festîvaleka merd ya paqij ya ya rêkdirist û ez geleka bi keyfxweş im ku em hatine virê. Berhemê te an ku bêjin filmê te naveroka wê li ser çi bû? Filmê min çîrokeke behsê kiçikeka Kurd ya helatiye bo Swêdê li gel bavê xwe û li wêrê dijîn û yanî ne ji mêjeya hatîn bijîn û li serê salê ye hez ketin Noêleka Swêdî biket û bavê wê çawa şiniyê digeştine Swêdê piçekê bi wî bi zehmet e bes rast mihawile diketin bi wê xewna wê dirist ket. Îşallah her sal heku min filmek hebî dihime virê û gelek yanî wekî min gotî festîvaleke geleka xweş e û ez geleka bi keyfxweş im ku em ê hatîne virê û hind filmet law min e dîtîn yêt Kurd û yêt yêt dinyayê hemiyê û rastî ez gelek spasiya festîvalê dikim.